Ciwanekî Rojavayê Kurdistanê ku ev e çend sal bûn penaber û neşteciyê Tirkiyeyê bibû dîportî Idlibê kiriye. Peywendiya wî li gel malbata wî hatiye birîn. Malbata ciwanê Kurd Silêman Ibrahîm Hemikê kurê gundê Kevrê Denayê ser bi navçeya Çeleğeve li Rojavayê Kurdistanê bangeke belavkir û banga xwe digihîne rêxistinên mirovahî û mafnas her xêrxwazekî ku çarenivîsa kurê wan diyar bikin. Wî ji Idlibê vegerînin mala wî û radestî malbata wî bikin. Li gor malbatê û hejmarek çalakvan û jêdernê xwecahî belavkirine, ciwanê Kurd Silêman Hemikê ji destpêka şoreşa Sûriyê ve penaberî Tirkiyeyê bibû. Ev e çend rojin desthilatê Tirkiyê ew bi zorê dîportî parêzgeha Idliba Sûriyê kiriye. Tu zanyariyên malbata wî ta niha li ser wî tune ne. Silêman Hemikê ne yêkem penaberê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ji Tirkiyê tê dîportkirin. Di 16 Mehê de desthilatê Tirkiyê eşkere kir ku wê ji destpêka proseya xwe lê dijî koçberên nerewa lê nava Tirkiyê nêzîkî 50,000 penaber di nav wan de zêdetir ji 6,000 penaberên Sûriyê ji Stenbolê vegerandine cih û parêzgehên lê hatî tomarkirin. Lê li aliyekî din beşekî ji wan tevlî wergirtina wan ji mafê parastina demkîre bi zorê derxînin ji derveyê Tirkiyê. Her di vî derbarî de rêxistinên lêborîna navdewletî Amnesty Human Rights Watch di meha borî de di raportên xwe de tekeskirin ku Tirkiya bi zorê penaberên Sûriyê ku li Tirkiyeyê dimînin dîportî Bakurê Sûriyê dike. Li Tirkiyeyê nêzîkî 3 milyon û 600 penaberên Sûriyê hene û mafê parastina demkî wergirtine ta niha Tirkiya mafê penaberiyê bi fermî nedaye wan. û ev e demek e hejmarek berfireh ji penaberên Sûriyê û di nav wan de yên Rojavayê Kurdistanê bi taybet ciwanan bi neçarî derbasî parêzgeha Idlibê dike ku ew navçe şer û pevçûn lê berdewam in. Serbarî ku bi xwe te jî rêxistinên tundrew û grûpên çekdar e da ku piştre peywendiyên malbatên wan û zanyarî li ser wan werne birîn.